وڵاتی ئەمریکا لە پێش ئەنجومەنە ئەولەهیە ناودەوڵەتی ڕاگەهاند کو ئەو پابەندن بە تێکبرنا ڕێخستنا داعش یا تەرۆریست لە سووریێ. رودنی هانتەر هەڤرێزکاری سیاسی شاندا ئەمریکی لە نەتەوەین یەکگرتی دێجڤینە ئەنجومەنە ئەولەهیە ناودەوڵەتی دا ڕاگەهاند کو وڵاتی ئەمریکا تانها پابەندە بە تێکبرنا ڕێخستنا داعش یا تەرۆریست لە سووریێ و ئەوێ بە هەمی هەولên xwe هەماهنگ بەش بۆ تێکبرنا bi temamî ya rêxistina Daeş ya terorîst. Hunter serbar kir ku welatê Amerîka wê berdewam li gel hevpeymanên xwe û hejmarek welatên ku li gel bîr û baweriyên Amerîkî û opozisyona Sûrî li hev dikin wê kar ji bo dîtina çareseriyekî ji milmilaniya Sûrî re berdewam be. Helwêsta Rodney hat piştî ku Donald Trump serokê Amerîka ragihand bû ku ew ê tevahiya hêzên xwe ji Sûriyê vekişînin û ew yek bûye cihê metirsiyê li dev gelek aliyên xwecihî û herêmî û navdewletî. Ji aliyê xwe ve berpirsine pilebilindiyên Amerîkî ragihandin ku James Jeffrey şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê civîna xwe li gel alîne netewên yekgirtî paş xist bi mebesta gengeşekirina çareseriya siyasî ya Sûrî. Serbarî ku Jeffrey wê li Washingtonê bimîne ta ku di hemahengiyê de li gel hevpeymanên Amerîkî berdewam be bi mebesta pêşketina krîza Sûrî berev pêş.